Qentereyek ji rêwrismên oliyên Êzidiyan e ku li her cejneke Êzidiyan li pirsgeha pîroza Lalişê de ev rêwrisme ji ba komeke zilamên Êzidiyan ku pêk hatiye ji du coqan têye gêran. Ramana vê rêwrismê jî ew e aştiye û li hevûdû borîn e. Di Êzîdxanê de em ê behsa vê rêwrismê bikin. Her hêvareke îdeke hebe, ne her îro bi tenê çi gelek îdê me êzdiya heyne wextê hazirbûna babê şêx û coqedet qewala û pêşî mama û xizmetkara têne hêre û sema kêş lêre hazir dibin. Her hêvareke îdeke hebe merasîmê qenterê wek du coqeta ye coqeta li gel babê pêşîmam Pêşîmamê Başikê li gel wî ew çin ziyaretî dibin li wê derê li ber nîşanê dixasa ziyaretî dibin û têne va û qentera duwê jî babê şêx û coqeta wî û xizmetkar û xilmetkar heyne li hêle Lalişê jî ew jî li pê wan ra çin gel feqîrê bi qerqet pêşa wan da çit û li cihê pîroz ziyaretî dibin li Lalişa nûra çin ku her hêvareke îdeke hebit Êzidiya hêviya dua û daxwaz û mirazê wan eyne. Êzidî însaneke duakar e bo hemû xelkê, bo hemû mileta, bo miletê me jî duakar e. Însanekî xêrxwaz e di hemû cihê xwe de. Çend got tu berê xwe bidê wextê Êzidî dua diket, dua bo hemû xelkê diket. Ne bes bi xwe bi tenê jî diket. Hêra em didbîn bo rê û rismê cejna. Em rojê cejna meseln noka îro cejna çilê havînê ye. Ya mesela Babe Şêx û cemaet coqê wî û ricalê yanî zelamê ayînî 40 rojî rojî dibin bo bo çilê şîxadî û menî şîxsin û çilê havînê we hey çilê zivistanê we hey noka em li çilê havînê eva 40 roja Babê Şêx û coqa wî û zelamê ayînî bi rojî bûn bo çilê şîxadî û menî şîxsin. Her cejneke hebit li vê derê li perestgeha Laliş em rê û rismê xwe taybet mesela ew bên sibekê mesela mesela feqîrê bi xerqe ye û pêşîmama pêşîmamê mergehê ye û mêr hec e û coqa ya şîxadî têne qintarê têne ber kaniya spî û virê dikine pê şemsaniyê şemsanî şêxê wezîr û çend şemsanî tên li hêla digehînêk li kaniya spî digehînêk. Û em gelek çîne celsê piştîngî sibekê beyta sibekê dibêjin û hêvarî meselen hêvarî teqrîben saet 4 û wê ve em careke dêm têne qentarê têne hêra feqîrê bi xerqe û pêşîmamê mergehê û emîr hece û têne hêra li ber dikaniya spî rûnên heta virê dikine pê coqa şêxê wezîr û cemaeta wî bêne nikma em li gelek gehîneyek hêra Em li destê êk û du ma û gundij ma dikên ziyaretî bîn û piştî em hemû li gelek wekî sefekî li gelek em çîne celsa şîxadê min rûnên û beyta hêvarî tê de gotin eve û wekî dî piştîngî teqrîben wekî bin wekî saet heftê heta heştê em rêwresmê semayê digêrîn her cejneke hebit em hêvara her hêvarekê em semayekê digêrîn bo vê cejnê. Me duwê teyn bêjnê qentar û bêjnê qentera. Hindî qentara li Êzidiya digerêt em bêjnê feqîr. Ew li nava miletî digerêt minasibê dînî wextê hebin rêwrismêt Êzidiyatê wextê hebin îd bit cejn bit li nav miletî digerêt bêjnê qentar. Qentera ewa wextê dibite hêvara îdê niho rêwrismêt îda çilê havînê na sê roj in. Li wê Feqî ji deriyê qapiyê dê rabit û Şêxê Melik Şêsine pêşî Mamê Melik Şêsine ye, Mîr Heca û Coqeta di gel da ye. Ew dê çên ji deriyê qapiya Şîxadî karê xêrê dê dene rê bo ber Şêşim dê çin. Ji ber Şêşim çine ber Xatûna Fexra, ber Şêxman, Kolana Hekîma, dêne ber Melik Şêx Sinûkaniya Spî û Êzdîniya Mîr, dêne Sûka Marîfetê, ev celsa nû em lê sekinî û diçine deriyê Qapiyê, dê ziyaretî bên. Wextê ziyaretî bûn, ew ciwamêr her kesek dê li cihê xwe sekinit. Pêşî ma Mîr Hac Şemsanî dikevte digel wan têt. Ji ber Şêşim Şemsanî dikevte digel wan têt. Şemsaniyê Şêxê Şêşim Saye û ê Xatûnê ye, Xatûna Fexra ye û Amadîn e û ê Nasirdîn e û Şêx Babika ye û Şêx Menda ye. Piştî hingî wextê têne li celsa Şîx Hadîkarê Xêrê disekinin, deb û şibab dê qewal deb û şibaba lê den. Wextê qewala deb û şibab lê de ew feqîr dê careke dî êt Kefte pê pêş îmamê, babê şêx û dê ke babê şêx e û babê gavan e û do xtiyar me wê tên Behşik û Behzan û babê Çawîş e û Pîr Seîd ev ne her du ji kesê di mala Şîxadî ne. Eynen nefsî wê qenterê dê çin gerên, ziyaretî bin, hêvî û duaya kan ji Rebbê xwe ji Xaliqî ji Rebbil Alemî ji Xwedê û di hêvî û miraza xwazin û careke dêne celsê heta digane celsê qewal beyta hêvara xilas dikin. El Îda Cemayê Li Îda Çilê Havînê rêwresm têne gêran piştî beyta sibê û berî beyta hêvarî ku du dane têne gêran bine du coqa ew dê li gelêk dê hindek çin ziyaretî bin coqa dî ji dê gehta wan û dê li nik hîviya wan bin li nik kaniya spî dê li wê derê rûnên ew jî ramana başî ye ramana aştiyê ye ramana tifaqê ye. Çawa Êzidiyatî ji kevin de digel xêrê bûye, digel tifaqê bûye, gotiye ke tu tifaq bî Xwedê jî gel me ye, lewma ev rêrûsma rêrûsmeke pîroz e û bi taybet tête gêran li helkeft û cejnê têne gêran Lalişê de li cejna Cemayê û cejna Çilê Havînê û cejna Çilê Zivistanê. Qentera tête gêran li rojê Îd û Erefata ne li hemû roja. Li Îd û Erefata babê Şêx li gel coqeta xwe tête vê malê. Pêşî mamê Mergê li gel coqeta xwe tête vê malê. Qewalit ên Şêxê Wesî li gel coqeta xwe tête vê malê. Ev ne hemû tên bo rê û rismê di vê malê bigêrin li Îd û Erefata, hemû Îd û Erefata. Vêca ew diçin ziyaretî dibin, wextê ziyaretî dibin em bêjinê qentera yanî êk li pê êkî diçit wê ziyaretbûnê dikin û silavê li êk û dû dikin û dua bi xwe dikin û bo miletî jî dikin û bo hemû kesî bo hemû mileta jî. Çengo sebeqeke qewlî dibêjit ya xasa resla û me li pê fesla belê neqla li pê neqla. Evanê ji demê wan ciwamêra wan bab çak û xasêt me rewsmêt êzdiyatî hosa digerayne hata Ser vî demî ew coqet û ciwamêr geştî heta em ji geştîna nava wan ciwamêra da ya. Gorî baweriya me şê meş ciwamêra westada fam kirî ava rêwrismêt qenterêna Lalişa Nûranî têne gêranî. Mana wê ew e mana min di pêşê de gote te ya xasa resla eva temsîla xudana xasa dikin. Li wextê şîxadê dikarê xêrê ewan xasa hosa çon Îdayê ku du pîrozî dikirin û dest û damanê tê ku du tawaf dikirin û dihatine celsa Şîxadî ji ber rêwrismê Samayê û qanûnê diyanetê Êzdiyatê de bêne gêranê. Mana wê ev e. Her ciwamêrekî no tu dibînî temsîla xudanekî xasekî dike ciwamêra. Eva mana wê ev e. Em du coqetî, coqeta ya celsa Şîxadî û hey coqeta Babê Şêx. Coqeta ya celsa Şîxadî feqîrê bi xelqe ye û pêşîmamê mergehê ye. Û Mîr Hec e, şêxê şêxekî şêx û şêxekî şêxê şêx Simayîla ye û şêxê şêx Ebdilqadir ye û pîrê Îsbiya ye. Em têne hêre li Kaniya Spî piştî gevirê dikêne pê şêxê wezîr ew û şêxê wezîr ew û şêxê xatûnê micêwirê serderiyê xatûnê û micêwirê şêx Babik e û micêwirê şêx Mende û micêwirê. Nasedîne û ew hemû li hêla li Kaniya Spî digehîne yek li destê êk û du wek dibînin ziyaretî dibîn û ew bîn û piştî gê biçîne celsê. Her hêvareke îdeke hebit, me min got ev hazirbûna û hêvarê di îd e. Îdê cemayê, îda çilê havînê ne, îdê çilê zivistanê ne, îdê heciya ne. Merasîmê lalişê wextê bêne giran, sema wextê tên babê şêx û qewal û dev û şebab hazir dibin û xizmetkar û sema bête kêşan. Her hêvareke îdeke hebit merasîmê di qenterê têne gêran. Rêwrismê di qentarê du coqe digêrin, coqa pêşîmamî ye û coqa şemsaniya ye. Ewilî dê coqa Pêşîmamê vê dera dê çin, dê destpêkan dê çina nik kaniya spî rûnên. Coqa şemsaniya dê ji nik şêsims ê nexwarê. Dê ew ji rûnêna nik kaniya spî li gelek dê ji hemû bine rêzek dê ên çina tendurê lalûşe dê çina nik celsa Babê Şêx. Du wan ra Babê Şêx û coqa xwe dê ew ji rabin çin resmê ziyaret bûnê ew jî dê çin ziyaretî bûn. Coqeta ya dikarê bi xêrê temsîla Şîxa dî karê xêrê diket. Coqeta dî temsîla Melik Fexredîn diket. Ev her du şik. Êk, çar noka me wê heye Mîrê Şêx e, wekîlê Şîxa diya. Babê Şêx wekîlê Melik Fexredîn e. Eva her du rimûzêt mezinêt Êzdiyatê de ne. Stûnêt mezin di nava Êzdiyatê de ev her du ciwamêrne ne. Hindî Mîr e, hindî Babê Şêx e. Bes heke tu bê nava Êzdiyatê de, me wê teyên Pêşîmam, Pêşîmamê Melik Şêx Sina, ew biteyê miletî hemû yê. Wextê Mîr bête Lalişê, Pêşîmamê di pêşa wî de ye, Pêşîmam Şêxê Melik Şêx Sina ye. Eva gorî dînî. Wekî dî pêşîmamê Babê Şêx wê hey. Ew ji pêşîmama li pisî diyar e û gela xelkê me dîmenî de wê dîtî û dinasin her du pêşîmama. Em dibêjîn Rebbil Alemîn dinya bi heft roje ava kiriye. Heft tebeqê erd û ezman heyne. Bûna beşerî heft e. Zewac heft e. Heft rojê ha. Mirina wî ji bi heft roje tête hesabê. Heft melayîke li ezmana wê teyn. Gorî bawriya me Êzidiya, gorî bawriya me Êzidiya, heft xas me wê li erdê hey, ew sirrê, ew keremeya wan melayîka ew sirr û kereme digel kirîna. Çengu dibêjit, Siltanî Zend heft sirrê twî kî ne? El sebeqa qewlî dibêjit. Ewil Şîxadî Melik Şêsin e û Êzdîne Mîr e. Şemsê Êzdîn e. Fexridîn e û Sicadîn e û Nasirdîn e, ewan ev dinya bi kar tîne. Eva gorî sebeqa qewlî. Ji eyne di wê derda ji herdu coqetaşek Ev heftê ve girê de lewma li heftê bawriya me de gelek şekî pîroz e. Çawa heft tebeqê erd û ezman e min di pêşêj de got. Heft melayîke ne. Dinya bi heft rojê temam bûwe. Lewma reqem heft şik em pîroziyê dên li xatira heft melayîket Rebbil Alemî ji nûra xwe afirandî. Çênabit hemû her kesek çênabit ev şexsên mesen nîşan kîne xasen weke mesen ez dibêjim mesen min hecim pêşîmam ew ji pêşîmamê miletekê pêşîmamê mergehê ye. Feqîrê bi xelqe ew ew şik hêvare tac û hilal bi xwe dikit semayê dikêşit pêşa me de û şêxê wezîr tu zanî ew şik misenê mijêwirê şêşimse mijêwirê ew em bo tên bo qentarê bes ka ka wekî tu dibêjin rê û rismê semayê rê û rismê semayê her du pêşîmam in. Pêşîmamê Mergehê û Pêşîmamê Babê Şêx û Mîr Hec û Babê Şêx û Şêxê Wezîr û Babê Gavan, Şêxê Şêx Smaîl û û Koçekê ê Barzanî. Dev û şibab cê xwe başka heye wek beyta sibê, beyta hêvarî, beyta cindî, sama eve wacibê qewala ye. Qentere ne wacibê qewala ye. Qentere ne wacibê qewala, wacibê babê şêx e, wacibê extiyarê mergehê û coqeta wî ye û babê şêx û coqeta wî ye û şêxê wezîr û coqeta wî ye. Bes wek qewala na. Qewala wacibê yanî başqe ye. Bo semayê û govenda dirêkaniyê û. Van ewa ye. Tê zemanê Şîxadî, em dibêjin Şîxadî herî mewcûd e, herî hazir e ku sax e, herî hazir e. Li wî zemanî jî dîsa ew çakê di Xwedê diçûn, bi vî karî diçûn, dîsa ziyaretî dibûn û silav li êk û dû dikirin û dua dikirin bo miletê xwe. Ev jî herêk şûna xudanê xwe ye mane, ne herêk ji nixwe re diçit. Na, herêk şûna xudanê xwe diçit, ew çak ne xudanê di van bûn. Ew çak ne çawa çûn, ev jî wisa diçin. Her coqetek ku heyî her coqeta Babê Şêxê cuda ye û coqeta li gel Babê Pêşîmam jî cuda ne. Ew jî hindek micewrêt xasa ne li gel Babê Pêşîmam wan diçin, semakêş in, xizmetkar in li gel çin. Wehey nîne ne şert e gela carî bine gelek xizmetkar tên, gelek êzidî jî tên her êkî bêt bi xwe ziyaretî bit li gel wan kesa yanî maneyê nîne. Gela carî bine gelek însan. Li gerana wextê çina qenterê li ber xasa ziyaretî dibin, gelek însanê êzdî jî heyne hazir dibin, ewan jî divên bi xwe ziyaretî bin li ber van xasa. Ya fere mirov duayê bizanit û qewla bizanit geleke fere bû mirovî. Ke ey mesela ey zelamê ayînî bet micêwirek bit lazim evan tişta bizanî. Bes wekî dî mesela dibêjin weke mesela Babê Şêx. Babê Şêx Şêx mesela Melek Fexredîn ya Şêx Fexrê Adiyana. Lazim ew ji wê malê bi silsilê bite Babê Şêx. Mesela Şêx Farûq yani mesela dibê Pêşîman, Pêşîman lazim Şêxê Melî Şêx Sina bit. Niho Şêxê Wezîr mesela dibêjin Şêxê Wezîr lazim Şêxê Şemsaniyê bit. Mesela Mîr Hec lazim ji malê Mîra bit. Biryarê din meclisa mesela Mîrê Şêxayê û meclisa Ruhaniyê de de yekî mesela de de bêjine wê mesela wê eşîrê mesela wê ewê wê mesela ew ke mesela dibêjin Şêxê mesela Şêxê Fexra dibêjine yekî bi xwe ixtar kin danî Babê Şêx. Ew mesela êkî mesela şêxê Meşêx Sina ixtar kin de bikeyne şêx mesela pêşîmamê Mergeyê. Êkî mesela şêxê Şerfedîna noke pêşîmamê Babê Şêx şêxê Şerfedîna ye. Mesela şêxê Wezîr şêxê Şêşimsa ye. Wextî mesela êkî mesela qedem guhastin ew mesela emrê Xwedê kir emr bi destê Xwedê ye. Di bêjne mesela şêxê Şemsa Hûn êkî ew kin dest nîşan kin de keyne Şêxê Wezîr. Tu zaniya qentera gelek carî çîşt hatine guhurîne bi heqîqet bêjima te hatine xeyrandine. Tesîrêt zurûfêt wextîş hebûyne. No gelek heke tu lehcê me bibînî lehcê me gelek wê hate xeyrandin. Heke tu zimanê dayikê berê bînî taybetî li kê dermaye ew zimanê resen nava kurdê tirka û êzdiyê tirkiya. Êzdiyê Iraqê, Kurdê Kurdistana Iraqê lehcê hemû xeyr bû. Tesîra erebîya kevtiye tê de, hindek herfê wê dikevtine tê de, lehce tê texeyr kirin, her minteqek lehceke xwe bi taybet wa heyî, mesela Sora, Badînan. Lê heke tu biçe ya resen ya qedîm, di nava qewlê me de wa may û di nava êzdiyê tirka de may û kurdê tirka de may, ewan lehca xwe xeyr nekiriye. Hê ji berê de heta niho gelek ez bi xwe mitabea lehca wan dikim, gelek keyfa min lehca wan dît. Lewma qentera ew qelender yanî eva hemû raman in. No dara qelendera wa heyî. Me qelender wê tên însanê dîndar, însanê xilmetkarê şikestî dibêjine qelender. Sebeqeke qewlê me dibêjit qelenderekim hesenî. Sîwa ordal pesenî, qelpê murta sûpak mesenî. Yanî qelender bi gelek loxeta têt lê zimanê me yê dayikê ya. Lê heke tu biçî no ew naveş dê no bi zimanê me dibêjinê Baba Derwêş an mişkestî an bi erebî dibêjin mutasewif. Bes heke tu biçî qelender tiştekî gelekî pîroz e. Qelender şik zimaneka ji qedîm da ye. No mesela çend rojekî di Îda Hecê ye em diîn çîne serê çêya Erefatê nanê hilavîn samaya kêşîn du samaya dir wê de kêşîn serê çêya Erefatê. Sibekê saet 7:30 heta heştê û hêvara şi mesela saet 4:30 heta pêncê 5:30. Ev wextî her du cara ne her du coqedin. No coqeta mesela ya Şîxadî yani gorî mesela ew em sibekatî û hêvaratîn. Bes ya Babê Şêx ferq e şiya me. Yani ew tên mesela em deyne ber şêşim û em dê mesela çîne celsê. Bes ne ya ya coqa Babê Şêx dê ên çine ber şêşim û li ber ber xasa dê gerên û şnû dê ên ên çine celsê. Gorî Êzidiya te me me îmane ji qewle. Dikarê Şîxadî û mêra bixêre. Wextê Şîxadî hatî hed û sed bo me danan. Haka berîngî hebişik em nizanîn. Belkî Êzidiyatî geleka kevn e. Êzdiyatî geleka qedîm e, keviniya vê axê êzidîn e, yanî ji mêj de ye. Heke bêjim heta ji Someriya û Babiliya û li wextê Cwamêrê Nebî Nuh însanê roj qebûl kir pêr rojê çobe û êzidî bûa. Lê li wextê Şîxadî dikarê bi xêrê ev hedûsat hatine danana û heta noşik êzidiya îman û barî vê qanûnê û van hedûseda wa hey. Heke tu bo êzdiyatî bî, êzdiyatî geleke ji mêje ye. Êzdiyatî geleke qedîm e û yek kevn e. Bes wextê şixe dikarê bi xêr ev hedûsat hatine danana heta no miletê êzdî bîr û baweriyeke mikumar pê heye.